Vara Perxudres Podcast'e. Di zemanê zarokî û genciya me da li mektebên Tirkan di dersên tarîx û zimanê Tirkî da pirseka klasîk bû. Dîwana Lûgatê Türk esera kê ye? Eynî pirs mîna pirseka zanîna zêde be, salên mekteba pêşî jî dihat pirsîn, salên mekteba orta jî û salên lîseyê jî. Cewab Kaşgarlı Mahmud bû tim. Lê Kaşgarlı Mahmud kî bû, çi kes bû? Dîwana Lûgatê Türk esereka bi çi rengî bû? Meeleman ti carî ti malûmateka hundirê me hûnik dikir nedida. Di vê meselê da a meeleman tim eynî pirs bû tenê û a me jî tim eynî cewab. Ne nola niha bû? Înternet ne di kefa destê me da bû. Loma Kaşgarlı Mahmud û Dîwana Lûgatê Türk di bîra me da ji du navan wêdatir nediçûn. Li gor malûmatên berdest, Kaşgarlı Mahmud alimekî sedsala yanzdahan e û ferhenga xwe ya nav Dîwana Lûgatê Türk piştî gera xwe ya li bajarên Tirkan li hêla Iraqê nivîsiye. Fîlologên li ser vê ferhenga Kaşgarlı Mahmud dixebitin, dibêjin di ferhengê da bi qasî 7500 kelîme hene û ji wan 10500 kelîme di Tirkiya îro da li ser zimênên hîn. Ji sê paran du par kelîme ji zimanê Tirkî ketine yanî. Ecêb û pir enteresan, Dîwana Lûgatê Türk heta serê sedsala bîstan jî wenda bûye. Tenê navê wê hebûye, kesî ferheng nediye. Alî Emiriyê Diyarbekirî sala 1915 li sahafla Çarşîsiya Stenbolê tesadüfî diye Dîwana Lûgatê Türk. Tê gotin ku Alî Emirî seba sahaf Burhan Bey ferhengê nefroşeyekî din dikan li ser wî kilît kiriye, çûye mal pere aniye û ferheng kiriye. Weşanxaneya Nûbiharê sala 2022 ferhenga Zazakî ya Şaban Şenateş derxist. Ferhenga mezin deng da, lê Şaban Şenateşê ferheng hema bêje di 20 salan de hazir kiribû ew nedî. Şaban Şenateş salekê berî ferheng derkeve sala 2021 dema pandemiya vîrusa korona wefat kiribû. Di pêşgotina ferhengê da Şaban Şenateş dibêje Dîwana Lûgatê Türka Kaşgarlı Mahmud tesîr li wî kiriye, îlham daye wî. Pir manedar Şaban Şenateş dibêje ew zane ku ew dereng maye. Dibêje ferhenga wan jî xaziya hezar salên berê hatiba nivîsîn û bi zazakî dibêje dilê wî bi Kaşgarlı Mahmud dimîne. Werekê me bi Mehmudê Kaşgarî.